Bugün çatısı altında Li Tirkiye bu hilbijartinên serokatiya parlamentoyê ku dê heftê tîrmehê roja sêşemê biçe serî, partiyên siyasî kandîdên xwe diyar kirin. Partiya Desilatê AKP û şirîkê wê MHP wekî kandîd, serokê niha û parlamenterê AK Parti Mustafa Şentop nîşandan. Kandîdiya Şentopî ji aliyê cîgirên serokatiya grûpa AK Parti ve hat ragihandin. Li ser vê mijarê û proseya hilbijartinê, cîgirê serokatiya grûpa AK Parti Mehmet Muş daxuyaniyek belav kir. Ben tüm meclis başkanlığı için Ez bo hemû kandîdên bo serokatiya parlamentoya hatine destnîşankirin serkeftinê dixwazim. Kandîdên ku di her du hilbijartinên pêşî de sê, ji duyê dengan û di hilbijartina dawî de jî piraniya dengan werbigirê dê bo serokatiya parlamentoya Tirkiye bê hilbijartin. Proseya hilbijartinên me bi vî awayî dê biçin serî. Cîgirê serokatiya grûpa CHP Özgür Özel jî di vê derbarê de axivî û destnîşan kir, kandîdê partiya wan yê bo serokatiya parlamentoyê parlamenterê CHP'yê Enqerê Profesör Doktor Haluk Koçe. kendisinin bu göreve gelmesi durumunda Em pê bawerin heger ku kandîdê me bê hilbijartin dê ji bo çanda danûstandinên medenî di navbera partiyan de rihettir û baştir bibe û bandûrekê girîng li rewşa niha bike. Her wiha ev yek dê li Tirkiyeyê ji bo avakirina helbesteke lihevkirinê jî karîgeriyeke mezin çêbike. Helbet arîtmetîka parlamentoyê diyar e. Lê heger ku kandîdê me bê hilbijartin ne wekî serokê partiyekê, li wekî serokê parlamentoyê dê tev bigere. Ji bo serokatiya parlamentoyê partiyên din jî kandîdên xwe ragihandin. Li gor van agahiyan, kandîdê Partiya Demokratîk ya Gelan parlamenterê Stenbolê Erol Katırcıoğlu, yê İYİ Parti parlamenterê Dîlokê İmam Hüseyin Filiz û yê Partiya Karkerên Tirkiyeyê jî serokê giştî yê partiyê Erkan Başe. Lêbelê li gor hejmara parlamenteran, heger tiştekî derasayî dernekeve, serokê niha yê parlamentoyê Mustafa Şentop dê dîsa bê hilbijartin.